ئەچین لە هەواڵێکی ترمان بە بۆنەی جژنی میوزیک بەڕێوەبەرەتی ڕۆشنبیری و هونەری دهۆک و ئینستیتیوتی فەڕەنسی چالاکیەک ڕێک دەخەن. ڕێوڕسمên cejna muzîkê li Duhok bi rêveçûn. Bi piştgiriya Qunsilê Fransa û hejmareke zûr ji hunermend û hunerdostan rêwrîsmên cejna muzîkê li Duhok bi çendî strana pirêveçûn û hunermend û beşderwan ev cure ahenga bi giring zanîn. Geyko mezin ji ber ku muzîk xwe zimanekî cîhanî ye rastî jî evek ji armancê me ye ku muzîk bihête têgelkirin gel hemî netewendî muzîka hemî netewendî nêzik em guê xwe bideyne muzîka Fransî guê xwe bideyne muzîka Kurdî ji ber hindê jî bo rewşenbîriya me hunerî rastî jî gelek girindin ev cure çalakî ye. Rastî giringî gelek giring e em têkelbûna huner û hunera keltûrê me gel keltûrê biyaniya û dewletên dewroberê me û yên cîhanî bêtekirin ji ber ku pitir hefniyasînî çêdibît he pitir têkelbûn çêdibîtin ev e wekû keltûr her dîsa wekû netew pitir êkodot niyasan pitir niyasînî û hevkarî gelek çêbîtin û ez bêjim ew peyama rêya hunerî digehîtin bi zîtirîn dem digehîte hemî cîhanê. Rêveberiya Rewşenbîriya Duhok jî wisa behs dikin. ماشي وقريبا گشتیار روشنبیری و هنری پاریزگاه هادو که هفکاری گل انستیتوت فرانسی لهولره دما چند سالانه ام و بزاوه و روج ساخت کین ابروکه جیل هولا کنفرانس زانکو دو که تکهله که موزیکا روش هلاتی ان تایبتر بجنیا کردستانی گل موزیکا روش آوایی جوالات فرانسا به نشاندان وان سالا خلکمه گلک حزو خلیا که زیده جبو چندو کلتور و تایبه جی موزیکا روش آوایی حیات دید یعنی حضورک گلک باش یا خزانه یا خلکی اندیماجک گلک باش گلب کنسرت هبویه. Cejna muzîkê bûneyeke niştimanî li welatê Fransa ku li sala 1982 dest pê kiriye û salane li çendîn welatên cîhanê aheng diêne sazkirin. Ev sal li Herêma Kurdistanê li bajarên Silêmanî û Hewlêrî Duhok ahengek qeşeng hatin rêkistin û amade wan bi coş û xuroş piştgirî têdakir. Şerwa Xedir Kursar News Duhok.